meclise getirilen avukatlık yasası Türkiye guhartına destura parêzeran bi pêşniyara Partiya Adalet û Geşepêdanê AK Parti û piştgiriya Partiya Biza ve Nijadperest MHP ji aliyê Komisyona Parlamentoya Tirkiyeyê ve di şeşê tîrmehê de hat pejirandin. Heştê baroyên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî nerazîbûnê xwe ji bo wê guhartinê ragihandibûn. Baroya Diyarbekirê jî bildarxistina çalakiya rûniştinê dîsa wê hewldan û biryarê şermezar kir. Serokê Baroya Diyarbekirê Cihan Aydın dazanî ku li gel nerazîbûneka mezina civakî û hemû baroyên li Tirkiyeyê hikûmet dixwaze baroyan parçe bike û lingê ku salam maye yê daraz û dadweriyê jî bişkêne û bike bin desthilatdariya xwe. Aydın dazanî ku bi guhartinê armanc ew e ku rêxistina parastina mafên civakî ji holê bê rakirin. muhalefet örgütü olarak, bir hukuk örgütü olarak temel hak... Lingê parastinê baro wek rêxistineke muxalîf wek rêxistineke hiqûqê ku diwarê maf û azadiyên civakî de xebatên mînak û girîng kiriye. Ji bo aliyên ku dieciqin, mafên wan tê bin pêkirin û bo mezlûman tê dikoşe. Divê baro wê misyona xwe biparêzin. Bi guhartina vê zagonê tê xwestin ku hemû civak bê parastin bimîne. û baro jî wekên alîgir û yên din bêperçekirin. Ji xwe ji daraz û dadweriya hiqûqa Tirkiye bawerî nemabû. Bi guhartina baroyan dêwatiya hiqûqê bi temamî ji holê rabibe. Zagona guhartina baroyan ji 28 xalan pêk tê û tê de jî tê amacekirin ku 2000 parêzer dê ji bo xwe bikarbin baroyekî saz bikin. Parêzer jî tînin ziman ku dê nerazîbûnên xwe heta dawî bidomînin. Parêzer berdan acûn jî balê dikişîne ku bi guhartina zagonê û daxwaza zêdekirina baroyan mafê me parêzeran û rêxistina baroyê ji me tê wergirtin. Loma jî em naxwazin wek parêzerên alîgir û yên din wek piştgirê partî û hêzên cuda bên pê nasekirin û em ê daxwaza xwe ya dadweriyê her bidomînin. Avukatlık mesleğini bağımsız olarak Em dixwazin wek saziya parastinê serbixwe bimînin û kar û xwebatên xwe jî serbixwe birêve bibin. Wek sazî û rêxistinekê xizmeta civakî baroya parçe kirin. Destdirêjiya li ser mafên hemû civakê ye û loma jî em li vir vê nerazîbûnê nîşan didin. Tê çavarêkirin ku guhartina baroyan di heştê tîrmehê de parlamentoyê bê dengdan, parêzer û hukûknasî jî radgînin ku ji wê guherînê dê hemû civak zirarê mezin bibînin û partiyên desthilatdariyê jî bi vê hewldana xwe dê zêdetir zirarê bidin xwe jî û piştgiriya civakî wenda bikin. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.